Bismillahirrahmanirrahim. Gelin insana em de zamanı teknolojiye jiyan dikin. Teknoloji pir tiştaj mera rahatî çêkiriye. Yek ji wana jî kamera ye. Güvenlik kamerası gujar dibêjin li gunda îdî hene mesela mêrik doraxanî her taraf lê dixel, cî heywana dixel, bajara hene, li soqaqa hene, ji bo dizî çêve mesela kuyumcî tînin dikana xwe dixin, wanê dikanê wan pir tişmişî qîmetê dane tînin lê dixin vesaire. En azından ku dizîkî jî bibe, zamin kî diziye tespît dikin vesaire. İca cevabûnê îro pirê ciya em neverin rahat hereket bikin. Em dibin gidî li vira kamera heye, wala wê kamera mezef dibike. Em berê da diçin mesela şofêr neverin hereket bikin dibê a li vir cixarê nekişîne li vir telefonê xebene de kamera heye ve kamera mevîne wê ji me re ceza yaske. Tişkî baş e, me tedbîra xwe bisîne tiştekî pir baş e anî. İca kamereka dijî heye, gelê insana gelo haya me ji wê kamera jî heye ya na? Ew kamera jî kameraya Xweda ye. Gelo kameraya Xwedê qet tê bîra me ya na? Em ji kamera insana pir ditirsin. Nava me diqet aha wela wê kamera me zevdike, aha wela wê kamera me bigire wê filan be bêvan be. İca gelê insana kaçka em kamera insana em kamera Xwedê bidin berevdû özellikê wan çawanin. Kamera insana tabi ev jî markayê baş hene ê ne baş hene. En marka ku baş ve di dünyada bir numara be ji pêra dikişîne, ji para kamera naxişîne. Belli kapasiteka wê em bêjin 100 GB, 1000 GB bimîne çend wer hasil çıkase hewqa heye gava tije dibe hew dikişîne mesela. Kamera insana cana xera dibe. Kamera insana bikeve erdê dişkê. Kamera insana gere zaman zaman kontrol vere kirinê. Wîya nû bibe veka bandê ku me wir derdixe zêkatine dixe ki biya vay bibe yanî. Dibinê kontrol da be. Tevlî we wa jî dedî dizî soqaxê de dibe çê dibe dibên şikarin dikana filan kes kamera heye diçin lê dinêrin lê dinêrin dibe te olan negirtiye. Ama a piçkî jî vir de bûne bigirtina negirtiye. İca gelê insana kaçan kameraya Xweda binêrin, kameraya Xweda çawa ye. Kameraya Xwedê sınırsız kapasite wî heye. Ji pêra dikişîne, ji para dikişîne, milê rastî dikişîne, milê çepê de dikişîne. Ne xera dibe, ne filan dibe, ne bêvan dibe kameraya Rabbil Alemê. Pekî em cana diçin çolê em dibin wala li virê kamera tune em rahat hereket dikin. Ama kamera Xwedê li çolê jî heye. Kamera Xwedê di xanî da jî heye. Li ciyê tehrî jî heye, li ciyê ronî jî heye, nav biherê da jî kamera Xwedê heye. İca em önemê didin kamera dinyayê baş e. Tedbîra xwe disînin. Pekî şika em hereket bikin, em aqilê xwe bişxulînin, Xwedê ji me teva razî be gelo em çiqa önemê didin kameraya Rabbil Alemê. Gava heqîqeten ku em avê em önemê didin vê kamera dinyayê ku em heqa sa jî önemê bidin kamera Rabbil Alemê bawer ke wê cenneta me garantî be. Kamera Rabbil Alemê tenê me naxişîne mêjiyê me jî dikişîne ku mêjiyê me de çi düşünce em dikin jî dikişîne de wirda yas dike. İca ez bihêvî me ku înşallahu Teala em ê önemê ji îro pê da pir bidin kamera Rabbil Alemê. Eger em kamerayê Rabbil Alemê em li ba xwe hesab bikin ku wa kamera wî heye, Xwedê zane rov bi rov, saet bi saet, em ê ber bi başî de herin, em ê ber bi Rabbil Alemê de herin. Gavak em ber bi Rabbil Alemê de gav kiyarin wê Rabbil Alemê bi metra balî me da were wê me efû bike. İca hûn tev bimînin di xêr û xweşê da hûn temam emanetê Xweda bin.